هینا تەڤلیبوونە سوێد و فنلەندا بۆ ناڤا رێزên ناتۆ برازیبوونە تورکیا vegirêdayiya û Swêd te kes dike ku nikare daxwazên Tirkiya bicî bike. Emîndarê giştiyê NATO dibêje ku Tirkiya astengiyan durust dike. Jens Stoltenberg emîndarê giştiyê NATO got, eger heye ku Swêd û Finlanda îsal tevlî rêzên NATO bibin û daxwaz ji Tirkiya kir ku tevaya rêkarên tevlîbûna her du welatan بۆ rêzên NATO bidawî bîne. Emîndarê giştiyê NATO ragihand ku dem hatiye doseya tevlîbûna Swêd û Finlanda بۆ nava rêzên NATO bidawî were. Ji ber her du welat pabendin bi rêkeftina li gel Tirkiya hatî kirin. Ulf Kristersson, Serokwezîrên Welatê Swêd, di kongreyekî rojnamevanî de bi amadebûna emîndarê giştiyê NATO gotibû ku Tirkiya jmareyek daxwaz ji Swêd kirine, weke mercê razîbûna Tirkiya li ser derbasbûna Swêd بۆ nava rêzên NATO. Her wiha Ulf da zanîn ku Swêd nikare bi tu awayekî daxwazên Tirkiya bicî bike û bi vê yekê Tirkiya astengiyan li pêşiya derbasbûna Swêd û Finlanda بۆ nava rêzên NATO durust dike. Ev helwêsta Serokwezîrên Swêd piştî biryara Dadgeha Bilind ya Swêd hat ku têde red kir ragihandkarê Tirkî Poland Gînêş radestî Tirkiya bike. Ku Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiya daxwaza radestkirina medyakarê Tirkî dike. Jens Stoltenberg emîndarê giştiyê NATO got, ez nikarim rêkeftina tevlîbûna Swêd û Finlanda destnîşan bikim. Ji ber biryara tevlîbûnê bi Tirkiya û Hungariya vegirêdayiye û bêguman her du welat azad in di biryardanê de. û te kes jî kir ku pêşbînî tê kirin ku di sala 2023 de her du welat tevlî rêzên NATO bibin. Li rêkefta 28 hezîrana sala 2022 li Madrîda paytexta İspanya, Tirkiya û Finlanda û Swêd rêkeftineke sêalî imza kirin û têde Tirkiya razî bû li ser tevlîbûna Swêd û Finlanda بۆ nava rêzên NATO bi jmareyek şert û merc.